Hêvîdar dema te baş be salvegera nozemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê li te û tevahî gelên me yên Kobanê pîroz be. Ji beriya çend rojan ve şahî li bajar bi bajar têne lidarxistin da ku şoreşa 19 Tîrmehê pîroz bikin. Li bajarê Kobanê jî wê şahiyeke girseyî bê lidarxistin. Hunermendên ji derveyî welat jî hatine da ku tevlî vê şahiyên bikin û şahiya we rengîntir û geştir bikin. Jixwe Çirûska şoreşa 19 Tîrmehê ji Kobanê dest pê kir û heyanî roja îro jî Kobanê bi sembola berxwedanê li tevahî cîhanê dengê wê belav bûye. Dixwazin amadekariyên ku hatine kirin ji bona şoreşa 19 Tîrmehê li Kobanê û me re parve bikin kerem kin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be di serî de em şoreşa 19 Tîrmehê ya ku ji bajarê Kobanê ji keleha berxwedanê dest pê kiriye li jinan tevahî yek bi yek pîroz dikin. Ev şoreş em nikarin bêjin wekû şoreşekî normal bigirin dest. Beriya vê bi di sala 2012 de xelkê Kobanê bi jin û xortên xwe bi dayik û bavên xwe bi awayekî veşartî di bin zexteke mezin de di bin hesabên hane giran de ku rejîma Be'es ne kesî dikaribû li beramberî wî derkeve lê xelkê Kobanî bi riya karê cebhewî bi riya karê veşartî gelek kes ji wan hatin girtin di zîndanan de rastî îşkenceyan hatin lê ev berxwedanî û tekoşîna wan ya sala 2012 19 Tîrmehê wekû ku vê wextê bû şoreşê deng veda li tevahiya dinyayê wê rojê keda wan rojan hîşt ku di roja îro de ev destkeftiyên ku îro di dest gelê Kurd de ne îro berhemê wê ji şoreşa 19 Tîrmehê de. Em ji bîr nekin ku şoreşa 19 Tîrmehê şoreşa jinê bi xwe re anî, şoreşa tekoşîna jin û berxwedaniya jin bi xwe re anî, şoreşa mafê jin ku jinê ji dervayî çar dîwaran nikaribû ji malê xwe derketa her tim ew perdeya reş, ew tirs û xofa him ji aliyê malbatê de him ji aliyê zihniyeta hikûmeta rejîma Be'es de lê piştî ku şoreşê deng veda şoreşê li Kobanê bi zehmetiyên pir mezin dest pê kir. Di roja îro de jî em dibînin ku ji Kobanê de heta deverên din heta Efrînê piştî wê derbas bû aliyê Cizîrê û gelek herêmên din bi xwe re ev fikir, fikra ku Rêber Apo belav kirî li tevahiya deran belav bû û hîro jî xelk her roj her sal di vê rojê de ev roj tê pîrozkirin. Me got slogana wê îro di bin navê bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê em ê jiyaneke aştiyane û civakeke demokratîk ava bikine. Wê îro di saet heftan de şahî li vê derê bê destpêkirine. Ji xwe du hunermendî derve jî hatine em dikarin bêjin Dilo Dogan û Calê jî ew jî hunermendeke rojhilatî ye û îro wê şahî bi rengekî xweştir û kelecanekî mezin bê pêşwazîkirin. Niha di derbarî ew zehmetiyê ku hatine dîtin ji xwe ber ev şoreşa nehate qezenckirin. Kedên hevalên şehîd tê de gelek jî hebûn lê taybet jinê jî xwe di vê derê de îsbat kir. Yek ji kevintirîn dayikê me ku şahidê berxwedana 19 Tîrmehê bû, Yadê Eyşa Efend dema ku navê wê derdikeve her kes dizane Yadê Eyş çiqas ked daye. Yadê Eyş wekû teberkekî Kobanê ye ku ji destpêka em bêjin vê şoreşê de cihê xwe di nav şoreşê de girtiye ew tevahiya malbatê xwe ya welatparêz. Niha em dixwazin derbarî vê rojê de vê rojê Yadê li te pîroz dikin di serî de. Silav û rêz, em jî 19 Tîrmehê li hemû cîhanê û jinên cîhanê em pîroz dikin. Di sêrê de li Rêber Apo em careke dîn ji gel re dibêjin çavê we ronî be ku Rêbertî jî hîsal di 19 Tîrmehê de wê bi haziretiya mêjiyê xwe, bi haziretiya fîzîkiya xwe, bi haziretiya dengê Kobanê dengê maka şehîdan wê biçê Rêber Apo ye. Em jî dibêjin li hemû li her kesî pîroz be. Her kesekî ku keda xwe di 19 Tîrmehê de li Kobanê dayê û li vê derê ne hazir em ê lê bidin em ji wan jî silav dikin û li wan jî pîroz dikin. Belkî şoreşa 19 Tîrmehê yanî êdî Kobanê ketibû xeteriyakê, xeteriyake mezin di her çar halî Kobanê yanî wê êriş çêbiba. Sebî vî hawî ji Kobanê de yekemîn ji çirûska yekemîn ku ji Kobanê de dest pê kir 19 Tîrmehê. Ser wê esasî yanî gel li bendê bû, li bendê bû ku wê tiştek were çêkirin. Ji ber bi rihê apociyetê ku bi salan e. Ku bi salan e her kesekî di mêjiyê xwe de, di dilê xwe de, di xeyalê xwe de ku hêvî dikir ku wê şoreşek bi navî şoreşan ku çawa li dewletên ereban raperîna gelan nav lê kirin, raperîna ereban nav lê kirin ku wê raperîna ereban li vê derê jî çêbû. Lê bû raperîna jinan, bû raparîna gelan, bû raperîna gelê Kurd ku îro her kesekî cihê xwe di vê derê de girt û her kesekî şoreşa jin ku nozdey tîrmehê de piştî nozdey tîrmehê ew şoreşa jin hate avakirin lê şoreşa nozdey tîrmehê bingehê xwe çardey tîrmehê bû. Zindanên Amedê bûn. Zindanên ku bi salan e li ber xwe dide. Zindana Îmralî ku hîro wekû Rêber Apo jê derketî bingeha wê dîsa nozdeh çardeh Tîrmehê bû. Ji bo vê her kesekî hîro ku di hindir Kobanê de jiyan dike ku bi şoreşan re ku bi raperîna gelan re bi şoreşa nozdeh Tîrmehê re ku hîro em dibînine ku hazretî A vê hefle, a vê şahê ku heye ku wê her kes li vê derê hazir be. Yanî belkî di şo ku nozdeh tîrmehê de yanî gel bi rastî tu dixwazî matmayî ma. Yanî çi bû? Çi çêbû? Li deverê dîn bi sîleh, li deverê dîn birîndar çêbûn, şehîd çêbûn, qetil'am çêbûn. Di vê derê de hema di 24 saetan de di xîlalî deh rojan de dewlet ji vê derê derket û me me cihê wana girt û cihê emin siyasî û emin cewî û emin dewlê û nizam kur û. Ez pirsekê bikim, bibûrîne te qut dikim. Cara yekemîn tecnîd çêbû ji min bê li pişt me bû cihê ku nîzamê em bêjin îşkence lê dikirin. Rast e, serê li vê derê bû, serê li vê derê bû, hebs jî li vê derê bû. Yanî belkî gel caran vê derê me nedîtibû. Malê muwezefê ereb tedî li vê derê hebûn, me me caran vê derê nedîtibû. Em nizanbû yanî me newêrbû em di ber re derbas bûn. Ji ber yanî her ke her cîkî ê ereb li vê derê tune bûn, tenê muwezefê dewletê hebûn. Yanî ser wê esasî jî em dibêjin milet matmayî ma ku çi bû, çi hat ji Kobanê, çima çêbû, çima wanî çêbû. Yanî milet me wê çaxê mala gel me nû vekiribû. Gel hat sîleh xwastin ji bo parastina hacizan, ji bo parastina navendê hane ku me girtî. Belkî cara yekemîn ez ketime, ez wexta ku em me dest pê kir ez çûm ketime cihê emin siyasî. Yanî cî de hate bîra min ku di vê derê de ez îhane bûm, ku cî emin siyasî de ez nû hatime girtin. Saet siseyê êvarê em ji malê derxistin, em sê çar jin bûn. Em ji vê derê derxistin û em anîne vê derê em îhane kirin. Û hîro jî em paş kursiya wan de rûdinin. Û hîro jî em li ciyê wana rûdinin. Yanî belkî gelek ji wana jî xeber şandine ji me re, xwestin lêborînê xwe ji me bixwazin. Lê em anî me me yanî em neçûne cem wana. Ji bo vê jî yanî hîro gel ji nozdehî tîrmehê yanî berê me digot wê gelek Newroz çêbibine bi rastî ne tenê Newroz 21 Adarê bû. Nozdehî Tîrmehê jî em dibêjin wê ne tenê nozdehî Tîrmehê di meha Temûzê de bê. Na. Wê nozdehî Tîrmehê gelek nozdehî Tîrmehê jî wê çêbibin. Yanî ji ber em dibêjin wê ji vir û wa de di di hindir rêvebiriya di hindir mektûba rêvebiriya a seroketê de ku mektûba xwe ji gel re şandî, manefestoya a şeşan a dawê de ku ew jî ji gel re şandî. Zaten Rêber Apo barê tewrî giran di careke dîn hilda ser xwe. Me jî soz da, me got em e destê Rêber Apo barê wî sivik bikin. Di seda Tişrînê de, di seda berxwedanê de me li wê derê soz da, me sozê xwe jî pêk anî. Em dîsa jî li ser sozê xwe ne. Em dîsa jî dibêjin di kê derê de vê sibê li Şehîdliga Şehîd Dicle şehîd hebû. Gel li wê derê pêşwazî kir ku şehîd Çekdar ku gotibû wine min li Kobanê veşêrine. Hezkirina wî ji Kobanê re di şerê Kobanê de birîndar bûbû. Di şerê Girê Spî de birîndar bûbû. Ê Girê ê Mimicê birîndar bûbû û careke din jî şehîd ketibû. Ji me re şerefeke pir e mezin e ku hîro wextê şehîd wesiyeta xwe bike bibê min li Kobanê veşêrin. Em jî dibêjin, em jî wê li ser sozê we bin. Em jî wê li ser sozê zarokê xwe bin. Em jî wê li ser sozê ku me dayî seroketê, ku me dayî zarokê xwe, çi di hundirî rêvebirê de, çi di hundirî sîstema hevseroketê de, em ê bi hevdu re parastina vê derê bikin. Yanî belkî niha em dibînine ku pêvajoya aşîtiyê ye, pêvajoya a silametê ye. Gerek em wekû jin bîtir em li der derdora seroketê kom bibin, em li derdora hevdu kom bibin, em ji hevdu hez bikin. Em mektûba Rêbertî em careke dîn bi deh caran em bixwînin em jê fehm bikin. Ji ber Rêbertî dibêjî gelek caran gotiye we ez fehm nekir me 52 sal me heta niha fehm nekirî. Ji bo vê yanî em careke dîn dibêjin em dibê nozdeh tîrmehê em li her kesî pîroz dikin. Taybet her kesekî ku cihê xwe li vê derê girtibû em wana bi dil û can silav dikin û em careke dîn dibêjin berxwedan jiyan e. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Wey gelek spas keda we sax bê. Belê Mizgîn ji xwe Kobaniya ku em qalê dikin îro de di roja îro de bi navê berxwedanê derketiye ne ku ji îro de wiha tê naskirin. Ji şoreşa nozdehê Tîrmehê û beriya wê de jî ku bi karê veşartî, bi karê hanî herî zehmet ev berxwedanî derdixistin pêş. Roja îro de jî him li Bendava Tişrînê him li kîjan alî be him di berxwedaniyên ku Li Bakur Rojhilatê Sûriyê çî bûn? Bi dayikên xwe, bi kal û pîrên xwe, xwe li wê derê îsbat kirin. Em dixwazin bêjin jî îsal nozdehê Tîrmehê rastî jî bi di bin ew peyama Rêber Apo ya ku şandî rastî jî geşbûnek û kêfxweşbûnek xiste nav dilê tevahiya jinan ku bi rihê şoreşa nozdehê Tîrmehê wê civaka aşitî û demokratîk ava bibe û wê di saet heftan de jî ev şahî li vê derê bê hazirkirin. Ji xwe şoreşa Rojavayê Kurdistanê careke din Şoreşa nozdehê Tîrmehê li tevahiya jinên ku berxwedanî kirî, tevahiya jinên fermandar, tevahiya jinên di çeperên şer de qadên berxwedanê û em ji bîr nekin jî ya sereke ku ew jinên giyana xwe diyarî vê axê kirin. Belê hêvîdar gelek spas. Dubare em jî salvegera Şoreşa Rojava li we pîroz dikin.